Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser biryara girtina peymangehên taybet da. Mamosteyê Zanîngehê Doktor Ferîd Sedûn ji Rûdawê re got ku hevserokê nû yê Desteya Perwerdeyê li Rêveberiya Xweser biryar daye ku peymangehên taybet û dibistanên ku programên hikûmetê didin bêne girtin. Ji xeynî dibistana Beyan û dibistanên Xiristiyanan ew jî nayên girtin yanî ew dibistan nayên girtin ew jî yên programên hikûmetê didin xwendin lê nayên girtin. Programên xwendinê li Rojavayê Kurdistanê îro dest pê kirin. Semîra Hecî Elî hevseroka Desteya Perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê got, Wan hemû amadekariyên destpêkirina sala nû ya xwendinê bi serî kirine. Îro 18 meha Êlûnê yekem roja sala nû ya xwendinê yanî 2022 23 bû li hemû navçeyên Rêveberiya Xweser xwendinê êdî dest pê kir. Deriyên dibistanan vebûn. Doh 17 Êlûnê sala xwendinê ya nû bû li navçeyên Cebhet Nusra li Idlibê. Roja 11 vê meha Êlûnê meha nihan jî sala xwendinê bû li navçeyên opozisyona Sûriyê ku Tirkiye û Yanî hikûmeta demkî ya opozisyonê ku girêdayî Tirkiye li wan deran dest pê kir. Roja sê Îlûnê îsal vê mehê yanî xwendinê li navçeyên hikûmeta Sûriyê dest pê kiribûn. Li gorî zanyariyên Desteya Perwerdeyê li navçeyên Rêveberiya Xweser 860,728 xwendekar hene, 42,178 mamoste hene û 4798 dibistan hene. 380 dibistan hatine çakkirin, çêkirin. Her wiha 2 milyon û 400 hezar pirtûk hatine çapkirin. Ji refa yan ji pola sefa çaran heta a nihan wê programên her sên programê dînî jî hebin lê bi sê dînan yanî bi sê olan îslamî yanî îslam dersên dînî îslamî diyana îslamî jî re dibêjin her wiha mesîhî jî wê dema wê xwendina mesîhî jî hebe wê ya êzîdî jî hebe yanî di beşê olî beşê dînî de wê bi sê olan were xwendin her sê ol îslamî xiristiyanî û êzîdî. Li navçeyên Serê Kaniyê û Girê Spî 49,000 xwendekar hene. 485 dibistan hene û 90 dibistan hatine çêkirin her wiha 11 dibistan jî wê werin çêkirin. Lê ji ber ku Girê Spî û Serê Kaniyê di bin dagîrkeriya Tirkiyê û çekdaran de ye, xwendevanên wan her du navçeyên Rojavayê Kurdistanê li cihên din yên herêma Cizîrê dixwînin. Ev bû. Min hez kir hûn bibînin rewşa xwendinê çawa ye. Ser xêrê be îro dest pê kir û bêguman heyecana xwendinê gelekî heye ji bo zarokan. Tê bîra min dema ku em diçûne dibistanê, diçûne mektebê dema pirtûk me nû vedikirin. Hûn zanin bêhna wan pirtûkan çiqas xweş bû. Pirtûkên nû ne. Hîn nû dema ku tu wan pirtûkan vedikî bêhneke ecêb tê mirov. Ser xêrê be, pîroz be destpêkirina xwendinê li Rojavayê Kurdistanê.